Ev dem heya baş bîtan temaşevanên Var Medya niha em li Parka Newrozîn li bajarê Duhokê. Evên li pişt me diyar fermanber û xwenenişînên Rêveberiya Çandinê ne li parêzgeha Duhokê. Wekî ew jî dibêjin wan ev xirve bûne encam daye ji bo hindê cudahiya mûçeyê wan an ku bijîn firoqatê wan bihêne dan. Bo pitir zanyariyan em dê li dev mamosta eger te bi me daba diyar kirin merema heweş evê xirve bûnê çi ye? Belê mam. Mam merema me ev ye ku em çend fermanberên ew ê dikevin emrê xwe yanî borandî bo hikûmetê behsê wezîfeyê de û em ewîn ew ê ew ê şeş Eylûlê piştdar ewîn ew ê hesarê de jîn ew ewîn bê bê maaş bê maaş dewam kirîn ev hemê ewîn em geştin vî emrî behsê xeberî yanî îhtîmale pêtî vî pareyî ne behsa me emrê xwe ev em arîşa me ev e ku wextê wextê meselen ziyade hatiye ser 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 ratibî pişek hatine texrîbkirin îna cawazî çêbû fewariq Fariq me ew fariq heta heta dana dana Silêmaniyê dana Hevlêr dana Duhok bes ma daîra ziraetî ew jî çend fermanber in. Heta hindek ew ê wehde hîsabên qeza jî wa jî standin bes em mayîn hindek em û xebatî teqrîben 65 muwezefekî. Wextî da sala 2014 heta mafka hatin û mafka serfê jî hat bû hemî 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 îstihqaqê me du du qist dane me Yê dî hêlan gel piştek wext texîr bû gîro bî ew bû zirûfê DAIŞ de ser hat hatine gîro kirin. Wextî gîro kirin hema ew bû bine paşkeft gel maaşî. Ev e nisbeta vî parey ne wekî paşkeftî hatiye serif kirin hatiye meqê mesela sekat me teyn me me behs xeberî me fatiha berlemanî kirî wextî da wezîrê darayî û piştî ew bû carek hate bêdeng kirin me vê dû ev pare bi teve wek heqê me. Yanî mom nûke tu dibêjî biryar hat bû dan ku ev pareyê hatiye serifkirin jî bes hewe ne wergirtiye. Biryar hat bû dan û heta standî hemiya. Yanî ne ku meselen yanî meselen hin wekî tu kî me nestaniye heta zumnê daîra me standî neka. Wek wek qeza behs xeberî an meselen here daîra terbiye standî sihê standî dawirê dûk hemî ew ê ew ê furqat heyî standîn bes em mayîn. Ev me ji ma ew jî texîrek çêbû gîrûkirin hesabata çêbû. Ew dî qayîme negeştine xezînê bi hindî texîr bû. Ev bes sebeb bû. Ev te wek amaje pê de ji 2014. Belê. Ji 2014 heta nû keve 2025 e. Ev êkem care hîn vê pêngavê tavêjin daxwaza mafê xwe dikin yan berî nû ke hewe biryar dabû hîn xirvebûna bikin an jî ev ewil ê care. Ne berî ke jî yanî hemî pêtivî mesela sekat me me kom kirîn firîkine berlemanî muwafeqe hingî hat firîkine dareyî daîrê jî firîkine dûk. Ew bû ber ber zirûfê malî û aborî hûlê te bişek rastan. Rastan jî ke behs digebîn delî ve îhtîmale hindek yanî derê hinde pare hebe mesela dene va ew ê hîn mihtac em pê tivî ne bes xeber ya. Wek heqê me. Hemî xanenişîn in yan Hemî xaneşîn, hemî xaneşîn gelek smêd mirîn jî feqîr yanî mirin jî negeştin heqê xwe. Bila ew qele bila ve jî bila negehne wa bila bidene heqê wa.